Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. 26 heyva Remezanê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam got 19 meha Gulanê ya ji sala 2020 a roja sêşemê li gundê Xelîla li navçeya Kerboranê li herêma Torê piştîn mêja eşayê piştîn terawîhê şeva 27 ku Xwe Teala kirine nesîb û qismet. Em vê weşane ha zindî dikin. Gelî temaşevana Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hûn bi xêr hatin û ser çavar hatin. Xwedê Teala îbadetê me, taatê me li mêj, rojî înşallah Xwedê Teala qebûl bike, Xwedê Teala ji bo xwe bigerênê. Amîn. Yê me tev da. Hûn ser serare hatin, hûn ser çavare hatin vê bernameyê, vê weşane ha zindî. Em ji gundê Xelîla em dikin. Gelî temaşevana îro bi munasebeta şeva qedrê Gowilo em bawer dikin ku înşallah wê ev roj ev şev şeva qedrê bê. Em dixwazin ku hinekî li ser şeva qedrê em bisekinin. Di derheqê şeva qedrê de hinek ayetna em bi bîr bênin. Û di derheqê Quranê de em ê hinek ayeta înşallah em ê bi bîr bênin. Gelî temaşevana hûn ser çava re hatin. Bi xêra xwe vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila hevalê we jî pê agahdar û xeberdar bibin. Vêga bi rastî em vê beriya hemû tiştî em vê bêjin. Şeva qedrê kes nikare bê esihît filan şevê de ye. Esih illa ev şeva ya şeveke dinê ya ew ji Xuda pê ve kes nizanê. Lê belê şeva qedrê got diva 10 rojê dawiyê diva 10 rojê dawiyê Remezanê de yanî bi xurtî got diva 10 şeva dibê. Ji va 10 şeva jî şevê kit yanî bi xurtî got diva şevê kit debê. Şeva 21ê Remezanê, 23, 25, 27, 29 wilo qenaeta xurt ev a lê dîsa Allahu alem ya herî sewab ya herî rast Xwedê çêtir dizanê yanî qenaeta van alimê Îslamê û gelek eshabiya ji ayet û hedîsa tiştê ku fehm kirina wilo texmîna wa qenaeta wa li ser va 10 rojê dawiyê sekiniya got va 10 rojê dawiyê de jî van rojê kitekit 21 û 23 û 25 wilo kitekit guherê. Ev jî hikmeteke îlahî ya gelo çima Xwedê negotiye a filan şeva. Hikmeta wê çi ye ku negotiye? Hikmeta wê ev e ji ber ku em Misliman va heyva Remezanê bi timamî em bi wî çavî lê mêzênin dibe ku qed şeva qedrê di şevekê ji va şeva de bê. Em hemû bi wî çavî lê mêzênin, em hemû bi taat û îbadet û zikrê Xuda derbas bikin. Bilxusûs va 10 rojê dawiyê. Ji xwe Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam piştî Remezan go va 10 rojê dawiyê ji Remezanê got ketnê da êdî milkê xwe dihilda. Pêxember aleyhissalatu vesselam milkê xwe dawa xwe ji îş re dihilda. Ê wextê ku mo îş û karekî dike, wextê ku tam ho xwe bide îş, Mo çi dike? Mo zend û bendê xwe dihildê û mo deningê xwe, dawa xwe leb dipêçê û mo xwe didê wî îşî. Lê wextê ku milkê mo berdayî bin, wexta ku milke berdayî bin, mo xwe zehf nadê îş. Tê bê ha cilê min ê bilewtin, ha milkê min ê şil bibin, ha wê toz bê, wê bilewtê, delingê min ê şilo pilo bibin, min de mo xwe nadê îş. Lê wexta ku te hilda êdî tam ho xwe dê îş. Yanî çi îş û kar bê. Ku te milkê xwe te jê re hilda êdî mana ku tu xwe ji îş re dijidênî. Ha êdî Pêxember jî aleyhîselatu weselam di va deh rojê dawiyê ê heyva Remezanê milkê xwe ji îbadet re û ji zikrê Xuda re milkê xwe dawa xwe leb dipêça. Dihilda. Yanî mana wê çi ye? Zaf xwe didayê da. Ji xwe wan roj her tim Pêxember aleyhissalatu vesselam ji îbadet ra amade bû xwe dayê de. Lê êdî di va deh rojê dawiyê de ji hemû rojê salê bêhtir xwe dayê da. Yanî di va rojê din de jî Pêxember aleyhissalatu vesselam bi şev radibû şevnimêja heta ku lingê wî diwerimîn. Li gê Pêxember aleyhisselatu vesselam diwerimîn. Ne weke me halê li ser va sicadekê pembûkî hirî, li ser doşeka li ser mehfûrê hirî û li ser va marşê wilo xweş esîrek jî bi dest nediket. Yanî li ser erdê, li ser axê yanî bermala wî mezulka wî ax bû. Yanî cana esîrek ev esîrê ku ji pelê pelê darê xurma Esîr go çê dikirin, mesela li welatê me ji çîta çê dikin. Ha li ser esîrekê ji wa cana diraza, ew jî dewsê wê esîrê di laşê wî de çê dibûn. Yani hişk û hol. Ne weke me hal û li ser va marşikê hirî guhal û du bost sê bost pirçika wan heya. Êdî kabokê wî, lingê wî diwerimîn, kul dibûn. Diya me Aîşa pîreka wî ya, dayîka bawermend a. Pîrekê Pêxember aleyhîsselatu wesselam hemû dayîkê bawermendan a. Xwedê Teala di Quranê dibêje, Bê wa ezwacuhu ummehatukum. Pîrekê Pêxember dayîkê wen in, dayîkê bawermendan a. Diya me Aîşa ji Pêxember re dibêje, Dibê ya Resûlê Xwedê, Ya dibê ji xwe guneh li ser te nînin, Xwedê Teala gunehê te ê borî û werê hemû efû kirina. Tu çima vê te'bê didê xwe yanî wilo xwe zêde na te'bê na. Ê ji xwe Xwedê Teala te efû kiriye tî bê gunehî. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam çi bersiva diya me Aîşe didê? Dibê ya Aîşa Ê ma êdî e ne bi me ebdekî ku ji Xwedê re şikir bike. Ê piştî ku Xwedê ev qencî li min kiriya, gunehê min e derbasbûyî û yê ku were piştî ku hemû efû kirina, ê ma nexwe îda jî şikirê Xwedê nekim. Ê wekî ku wî wilo kiriye nexwe ez jî ez ê şikir bikim. E ne weke me em bê ya ê wekî ku ez jî efû kirî me mizgîniya cenetê ji min re hatiya, Xwedê gunehê min efû kiriya, ê nexwe ez ê ji xwe re rûnim de ji xwe ez cenetî ma. Pêxemberê me ne wilo dikir. Ê digo wekî ku Xwedê ev qencîn bikirê nexweş ez ê bêhtir şikirê wî bikim. Mesela şikir çi ye? Got tu wextê xwe, qeweta xwe tu hemû kî tu di rizaya Xwedê de tu derbas bikî. Şikir ne ew e tu li mala xwe rûnê û li ber dizî fîlmî ya. Tu çavê xwe, guhê xwe, hişê xwe tu bi wa dizî fîlmiyê fehş ê televîzyonê ve, bi wa leyîstikê telefonê ve tu zemanê xwe derbas bikî çavê te di wa de bê. Û tu bê ya Rabbî şikir ji te re bê. Şikir ne ew e. Yanî şikir ew e ku em wan nimetê Xwedê hemûka di rizaya Xwedê de bi kar bênin û bişixulênin. A şikir ew e. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xwe her wext ji îbadet re Î amade bû û xwe pê diwestan û xwe lê yanî ji dil û can xwe dayê da. Lê êdî di va dihkê dawiyê de zêde zêde xwe dayê da. Û di va dihkê dawiyê de dikete îtîkafê de. Dikete îtîkafa camiyê de. Îtîkaf çi ya? Gelî birayên xwişk û birayên misliman, gelî temaşevanên hêja. Îtîkaf Ev jî suneteke pêxemberê me ye ku hatiye ji bîr kirin. Bi rastî jî ev sunet di nav me misilmanan de ji bîr bûye, winda bûye. Mesela suneta devwerdana sîwakê ev sunet meşhûr e. Em di nav me de em dibê. Sineta, sinetê li mêja, sinetê terawîh, sinetê li mêja duha, ê li mêja tesbîha û gelek sinetê din bi destê rastê mo bixwê, mesela bi lingê rastê mo bikeve hundirû de, bi lingê çepê mo derkeve, bi lingê çepê mo bikeve tuwaletê de, bi lingê rastê mo derkeve. Evan sineta û gelek sinetê wilo di nav me de meşhûr in. Lê belê ev sineta îtîkafê di nav me mislimanan de hatiye ji bîr kirin. Sineta îtîkafê çi ye gelê mislimanan? Sekna di mizgeftê de bi niyeta îbadet. Got te herê bikeve mizgeftê de tu bê ez bi niyetim têkevim sineta îtîkafa mizgeftê. Tu çi qad mizgeftê de bisekinê Ew sekina te ji te re dibe xêr. Yanî welew tu tê de tu taat û îbadet nekî hema wilo tî rûniştî jî bê. Welew hema tî rûniştî jî bê ji te re dibe îbadet. Got te niyeta xwe lê anî û tu tê de sekinî. Heta tu tê de bê ji te re xêr çêdibe. Haydî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ev deh rojê dawiyê şev û roj li mizgeftê bû. Ne ku îşekî mecbûrî, îhtiyaciyek çêbûbana derketana wekî din dernediket. Îtîkaf her kêlîk miho herê mizgeftê miho niyeta xwe lê bêne bê neweyt û sunnete îtîkaf ez bi niyet im sunneta sekna camiyê pêk bênim. Ev ya xêr e. Haydî em dixwazin ku îro hinekî behsa şeva qedrê bikin. Înşallah em hêvîdar bin ku ev şev şeva qedrê bê. Em wilo ji Xwedayê xwe hêvî dikin. Dîsa Xwedê Teala çêtir dizanê. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Û hevalê xwe re bişênin. Û gelî temaşevana pirsê we hebin û dikarin pirsê xwe jî hûn binivîsênin. Înşallah em ê li pirsê we jî em ê çav bigerin. Înşallah tişta ku ber çavê me ket em ê bersiv bidin bi zina Xwedê. Diya me Ayşe ji Pêxember aleyhissalatu vesselam dipirsê dibê Ya Resulê Xuda heger ku ez leqay şeva qedrê werim Ez çi duayê ji xwe re bikim? Yanî kîjan dua meqbûl e? Tu kîjan duayê ji min re tewsiye dikî? Diya me Ayşe vê pirsa xwe ji pêxember dike, pêxemberê me jî vê bersivê didê. Allahumma inneke efuwun tuhibbul efwa fe'fu ennî. Ev erebî ye. Em biqulbênin kurdî. Bi kurdî mana wê çi ye? Ya Rabbî, hey Xwedayê min. Muheqeq tu efûkar î. Tu ji efûyê hez dikî, tu hez ji efûkirinê dikî, Ya Rabbî min efû bike. Ya Rabbî tu efûkar î. Navekî te efûkar e. Not û nih navê Xwedê hene, ji wan not û niha El-Efû ew Xwedayê ku efû dike. Gunhê ebdê xwe Efû dikê, tu nedikê. Ya Rabbî tu efûkar î. Tu hej efûyê dikê, tu hej efûkirinê dikê. Ya Rabbî me efû bike. Ev dua Pêxemberê me ji diya me Ayşe re gotiye. Em jî wê duayê em bêjin baş e înşallah. Ya ne lazim e bi erebî bê. Tu bi çi zimanî zanî bi wî zimanî bêje. Ya Rabbî tu efûkar î. Tu hej efûyê dikê. Me efû bike. Min efû bike. Me efû bike. Tu çilo dibêjî? Bêjî. Bi rastî dua kedî jî heye. Ew dua di Quranê de jî derbas dibe. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbi Di dinyayê de jî tu a spehî û xweşik tu bide me. Di dinyayê de tişta spehî û xweşik got çi ye? Got La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani îman, îslam. Yani got em kelîma tewhîdê La ilahe illallah Muhammedun Resulullah em qebûl bikin. Em bawer bikin, em jê re teslîm bin. Mana La ilahe illallah Muhammedun Resulullah mana wê çi ye? Ji Allah pê ve ti îlahekî heq ku ez qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bikim û ez ji wa qanûn û nîzama re îtaat bikim û heqê wî qanûnçêkirinê hebe ez nas nakim ti kesî wilo nîne îllallah ji Allah pê ve. Yanî ji Allah pê ve ez emrê ti kesî li xwe qebûl nakim. Ji Allah pê ve ez kesî bi îlehtî qebûl nakim. Ji Allah pê ve yekî ku emir li min bike, fermanekê li min bike, bê filan tiştî bike, bê van tiştî neke, ez kesî nas nakim. Heqê kesî nîne ku hevsarê min î destê wî de bê. Ji Allah pê ve. Û dîsa Muhammedur Resulullah, Muhammed Resulê Xuda ye. Ji xwe yê ku vê gotinê bêje, ev hemî qenciya di xwe de dicivênê. Û di axiretê de jî ya Rabbî ya qenc û spehî ya Rabbî tu bide me got çi ya? Got cennet a. Got rizaya Xuda ya. Ev dua jî duaka ku hemû duaya di xwe de dicivênê, kom dike. Yanî hemû dua bêje di vir de kom kirîna. Ê ku vê duayê bêje yanî weke ku hemû dua kirine. Weke niha tu bêje çime nêçîrê. Gelê temaşevana. Hinek teyr hene bemberê 100 heb 200 heb çivîk teyrikê got tu bêje ji xwe re nêçîr kim. Ew teyrikê neam bat heye bat. Bi tirkî dibê deve qûşî. Neam. Bat. Tu batakê nêçîr bikê bemberê got 100 200 çivîkê piçûk tu bê ez ê ji xwe re nêçîrim. Yanî mezin e goştê wê yanî yek bemberê weqasî. Hemû nêçîra di xwe de kom dike dicivênê. Ev dua jî hemû duaya înşallah di xwe de dicivênê. Çi ya? Rabbena atina fid dunya heseneten ve fil axireti heseneten ve qîna azaben nar. Ya Rabbî di dinyayê de jî a spehî û qenc bide me got çi ya? Got îslam a, got kelîma tewhîdê ya. Û di axiretê de jî a qenc û spehî bide me û me ji ezabê cehenemê me biparêze, me muhafaza bike, me dûr bike. Erê ya qenc di axiretê de piştî mirinê çi ya? Got Xwe Teala cennetê bidê me, ji me razî bibe û me ji cehenemê me dûr bike. Gelê temaşevana em ê niha di Quranê de sûretek heye dibe sûretê Qedir. Behsa şeva Qedirê dike. Em ê wî sûretî em ê bixwînin, mana wê bibêjin û înşallah îda em ê derbasî pirsê we bibin. Bi izna Xwedê. Pirsê xwe binivîsênin. Înşallah em ê wa bersiv bidin. Û gelê temaşevana ji hevalê xwe re jî parve bikin. Bi rastî em derbas nebûne li vê derê temaşevaneke me xwişkeke me pirsek pirsiya. Dibê ma got ho di nimêjê de bikenê ma li mêj xira dibê betal dibê an na. Belê. Kenê got bi deng bê. Kenê bi deng li mêjê betal dikê. Lê belê beşişandin golo bibeşişê kenekî bêdeng bê û li mêjê betal nake. Belê. Lê goyî wilo kenê kirh çê bû û deng pê ket îdî li mêjê betal dike. Sûretê Qedr Bismillahirrahmanirrahim Inna enzelnahu fî leyletil qedrî Muheqeq ev Qur'ana ha me di wê şeva bi rûmet û bi qedr û qîmet de me şiyandiye. Me ji Lewhul Mahfûzê me şiyand ezmanê dinyayê. Û êdî pişt ra hindo hindo, piço piço, ayet bi ayet di nava 23 sala de ji pêxember re nazil bû. Êdî ji wê dê dihat êdî Cebraîl tanî ji pêxemberê me re. Yanî ev Quran ne bi yek carê hat kete nav lapê pêxemberê me de. Yan jî ne bi yek carê Cebraîl ji serî heya binî hat ji pêxember re xwend û pêxemberê me jî hifz kir, ezber kir. Na. Di nava 23 sala de ev Quran hindo hindo, piço piço her carê Bê ayetek du ayet, bê çend ayet, carna sûretek ji pêxember re dihat, pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ew ayet wextê ku Cebraîl jê re dixwend, çawa dixwend pêxemberê me lê dihesan û ezber dikir. Ezber dikir û wî jî ji eshabiya re digot û hîndî eshabiya jî dinivîsan û wa jî di serê xwe de qeyd dikir, di hafîza xwe de qeyd dikir. Haydî ev Quran me di şeva pîroz de Di wê şeva bi rûmet de, di wê şeva qedirbiha û qedirbilind de me vê Quranê me nazil kir. Wa ma adrake ma leyletul qedr. Ya Muhammed, ma. Kê bi te daye zanîn bê şeva qedirê çi ya? Tu nizanî. Tu nizanî heya em ji te re bêjin, em heya ku em ji te re nebêjin tu nizanî. Vayê de em ê ji te re bêjin. Xeyrun min elfî şehr. Ew şeva qedirê ji hazar heyvî bi xêrtir a. Hazar heyvê ku qedir tê de nebê, ev şev tê de nebê ji hazar heyvî bi qîmettir a. Ka êdî wanê ku hesab û kitêbê wa matematîka wa xwert in. Bila ji me re hesêb bikin. Hazar heyvê te çend sal dike? Yanî hazar heyv di dua em li duwazdeha bidin dike çend sal? Yanî dora 80 sal, 80 û tiştek sal dike. Hûn dikarin ana li mekînê bixin bihesibênin ka gelo hazar heyvê me em li duwazdeha bidin gelo çend heyv dike, çend sal dike. Yanî şevek Ha şeveke qedrê bemberê hazar heyvî ya. Û qasî bi xêrtir e. Erê. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fîha bi izni rabbihim. Melaiket bi yek carê û we ruhu û ew melaiketê ku navê wî er-ruh ku Cebraîl a. Navekî Cebraîl ruh. Cebraîl melaiket û hemû melaiket nazil dibin di vê şevê de bi izna Rabbê xwe nazil dibin min kullî emrin ji boî hemû tiştê ku Xwedê Teala qerara wan daye û Xwedê Teala hukmê xwe lê kiriye ji bo hemû tiştî nazil dibin melaiket di vê şevê de nazilî ser wê erdê dibin. Belê hevalekî nivîsandiye gotiye 83 sal dike. Hazar heb di duwazdeha de hazar heyv em li duwazdeha bikin dike 83 sal. Belê. Selamun hiye heta matla'il fecr heya fecrê yani heta serê sibê ber bangê banga sibêhê de ev şev şeveke bi selameta. Belê. Ê deka naxwin bihesibênin. Go Muslumanek yek şeve tenê bi taat û îbadet şeva qedrê go zetim bike û di wê şevê de îbadet û ji Xwedê re zikir kiribê û bemberê go 83 sala ji xwe re îbadet kiribê. De go ev Musluman di emrê xwe de 40 carî 50 carî şeva qedrê sal kiribê û îdî şeva qedrê îhya kiribê. Ê ka îdî 50 carî 83 sal ka mûlê hesêb bikin. Bila hevalin bi xêra xwe 50 cara 83 ka bê ma çend sal dike. Gelî temaşevana destê min hesab nîne mekîne. Ka bi xêra xwe yek binivîsên. Bila xêra we bê. 40 carî erê 40 car 83 40 car 83 Got 40 sala li dünyayê bimênê û 40 şevê qedrê derbas kiribê. Aha. Dike çi? Dike 4000 sal. 40 carî 83. Dike 4000 sal. Ha. Hevalekî wilo hesibandiya 4150 sal. Ha, 40 carî. Yani weke go hevalekî jî gotiye 3000 sal û 300 çilo çi ha yekî çilî de hesêb kiriya yekî pêncî de hesêb kiriya belê yani welhasil diçe hezar sala Yekî jî gotiye 1450 sal. Gelî temaşevane ka xweşik binivîsênin. Neka ez ê mekîna xwazê bênim. Xusûrê nemîzên. Du deqa. Em ê di çilî de hesêb bikin. Ka Muslimanekî got 40 sal emir kiribê, 40 salî şeva qedrê îhya kiribê, ava ye 40. Cara 83 Maşallah. 40 cara 83 dike 3320. Belê gelî temaşevane we rast nivîsandiye. Weke 3000 sal îbadet kiribê. Allahu Ekber. Maşallah çiqa rehma Xwedê zehf e. Xwedê Teala dibê yek şeva ta bemberê 83 sal. Maşallah çiqa dana Xwedê zehf e. Çiqa Xuda Xudayekî camêr e. Çiqa rehma wî zehf e. Allahu Ekber. Xuda herî mezin e. Gelî temaşevana ev jî qenciyeka ku Rebbê alemê bi ummeta pêxember re Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re ev xelata ha ev qenciya henê li ummeta pêxember kiriye. A. Mala we tev ava Xwedê ji we razî bê we te'b dît wela we nivîsandiye we hesêb kiriye Xwedê ji we razî bê eynî wilo çêdike çar care wilo dike 3000 sal. Neka hene fabrîqekê bişixulin bila xwediyê fabrîqê rojeke we bi 83 sala bila hesêb kê. Kîjan xwediyê fabrîqê? Kîjan dewlet? Kîjan dewletê dinyayê îşçiyê xwe, memûrê xwe ê go sibê heta êvarî di binê deh kîlometre di binê erdê qûm û caxî çênabe komir ji binê erdê komir derdixin rojeke wa Rojeke wa ku bê ez ê îkramiyekê bidime we rojekê bemberê salekê yan bemberê 80 salî. Kîjan dewletê dinyayê wilo dikin ji îşçiyê xwe re? Na wela dewlet çi dikin? Dewletê dinyayê va îşçiya sibê heta êvarî di binê erdê de wê şixulênin bi meaşekî nanoziko. Bi meaşê nanoziko. Ê ka êdî çilo çêdibe. Mesela dana Xwedê çiqa zaf e. Gelî temaşewana Pêxember aleyhi salatu vesselam rojekê ji ashabî xwe re behsa mucahîdekî dike ji va qewmê berê. Evan ummetê beriya Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam emrê wan dirêj bû. Emrê wan zaf dirêj bû. 500 sal, 600 sal, 1000 sal ê ku emr dikin hebûn. Van ummetê beriya ma. Lê belê ummeta Pêxember aleyhissalatu vesselam emrê wan 50 60 sal e, 70 sal, bila 80 bê, bila 100 bê. Kêm yanî. Axleb emrê ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam emrê wan 50 60 70. 50 60 70. Êdî wextê ku pêxemberê me behsa vayê berê dike dibe yek hebû diriya Xwedê de 500 salî cîhad kiriye. Ji bo hakimiyeta dînê Îslamê, ji bo ku dînê Xuda, qanûn û nîzama Xwedê li ser rûyê erdê wî çaxî bike hakim, 500 salî xebat û cîhad û berxwedan kiriye. Bi neyarê Xuda re herb û cîhad û berxwedan û kiriye. Pêxemberê me wextê ku behsa yekî hal û dike, êdî eshabiyê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam weke dilê xwe bi xwe dişewitînin ya û dibê wela em wilqasî emr nakin. Emrê me, salê me têra wilqasî nake. Emrê me 50, 60, 70 sala ka em ê çawa xêra wana em ê xwe bigihîne wê xêrê. Ê wana emrê wa 500, 600 sal bû. Ê me 50 sal e, 60 sal e. De ka em ê çilo xwe bigihîne em ê xwe gihîne wê derê. Wî meqamî wê xêrê em ê çilo bi dest bixin. Êdî Xwedê Teala vî sûretî jî nazil dike, mizgîniyê dide wa dibê yek şeva qedrê ku me tê de Quran şiyandiya ha ew yek şev bemberê hezar heyvî ya. Yek şev bemberê hezar heyv. Ê hezar heyvê me jî 83 sal dike. Ê deka 40 salî got tu şevê qedrê tu îhya bikê çû 3000 sal. Ne 3000 û tiştek. Ê deka ma ma ne fazla Xwedê camêriya Xwedê mezin çiqa Xwedayekî camêr e çiqa Xwedayekî rehma wî zehf e ji ummeta Pêxember re aleyhissalatu vesselam yanî ji xwe Xwedê Teala gelek tişt dane xatirê Muhammed yanî ji ummeta Pêxember re gelek tiştê ku nedabûne wa ummetê berê dane vê ummetê. Gelî temaşevana gelek qencî bi me kirina. Em ê hineke ku niha têne bîra me em ê êne ser ziman. Hineka em ê êne ser ziman. Yek jê tewba vê ummetê ji bo ku ji guneha vegerê poşman bibe, rih bigê qirikê jî. Heme li ber mirinê jî bê ku ew însan tobe bike, poşman bibe, Xwe Teala gunehê wî efû dike. Yekî kafir jî bê li ber mirinê kelîma şehadetê bênê, bêje Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ez şehdebûnê didim. Ez bawer dikim bi qelbê xwe bi zimanê xwe dibêjim ku ji Allah pê ve li ser wê erdê di kaînatê de ji Allah pê ve ti îlahekî ku ez jê re taat û îbadet bikim û qanûnçêkirinê ez heq bidimê de ku bê heqê wî ye kesî nas nakim îllallah ji Allah pê ve û dîsa şehdebûnê didim ku Muhammed Resûlê wî ye qasidê wî ye Muhammed ji cem Xwedê Çi ji me re anîbê min qebûl e. Ez bawer dikim. Ha wilo bêjê li ber mirinê ew înşallah Xwe Teala wî efû dike. Lê va umetê berê toba wan ne wilo bû. Toba wan li ber mirinê qebûl nedibû. Ê me Xwedê Teala ser xatirê Pêxember aleyhissalatu vesselam toba me li ber qirikê jî rih werê qirikê jî Tu tobe bike toba te qebûl dibe. Êma ne dayeneke Xuda ye. Yeke din ku Xwe Teala daye vê ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam lê ne daye ne daye va ummetê berê. Yeke din ez bêjim ku niha tê bîra min. Îbadetê wana ku ne di mizgeft de bana Ne di mizgeftê de bane îbadet meqbûl nedibû. Yanî li mala xwe, li çolê, li nav erd, li sûkê, li vir dera dinê, li devereke din qebûl nedibû. Îllahî divê ku hatibane mabedxanê yanî mizgeftê. Yanî mabeda wa. Cihê îbadet hebû. Mizgeft, camî. Ne li wir bane îbadetê wa qebûl nedibû. Lê Pêxember aleyhissalatu vesselam Xwedê Teala erd hemû jê re kiriye mizgeft. Ku dar erda ku paqij bê Tu karê li wê derê taat û îbadet bikê û ax jî kiriye paqijî. Yanî wexta ku av nebê bi axê mo karê teyemum bigirê. Yanî însanekî bêdestlimêj bê û av nîne yan av heye nikarê avê li xwe bikê, birîndar a, î bi cenabet a, pîrekeke di heyza de ya, nikaribe serê xwe bişwê, av nîna, av heye nikarê li xwe bikê, yan serma ya, seqem a, wextê ku avê li xwe bikê wê nexweş kevê, wê heftîkê de heftiya wê nav ciha de wê zekmoyî bê û wê bêşê. Ew însan karê teyemum bigirê. Bila xwe neşwê, ew pîrek, ew zilam, bila xwe ji cenabetiyê neşon, xwe ji heyzê, bila ew pîrek xwe neşwê, bila destmêj negirê, bila teyemum bigirê, qebûl dibê. Teyemum çilo ye? Wê milkê xwe hildê, gelî temaşevana, wê milê xwe hildê. Heger gustîl destê wî de hebin wê gustîlê xwe jî derxê û kulmek ax Wê kê firaxekê de ser kincikî, wê kulmek axê nê hindirû û wê destê xwe li nav dê. Alo, wê destê xwe li nav axê bidê, wê bê ez bi niyetim teyemum bigirim. Ez bi niyetim ferzan mêjê li xwe helal kim. A wilo. Wê bi rê xwe bênê. Careke dî wê destê xwe li nav axê bidê, Wê ha halo bi milê xwe bênê ha halo. Ev çû. Destê dî jî ha halo. Eh. Ava teyemum çêbû. Karê dî herên mêj bikî. Cenabetî ser rabû. Karê dî herên mêja xwe bikî. Bila nebe wala. Ez av nîne yan av heye sar e filan ez xwe naşom ez ê wilo bi cenabet bimênim. Na. Ez ê wilo bimênim bê destmêj. Here teyemum bigira. Û bi wî şikilî bike. Mezina Xwedê Teala barê vê ummetê çi kiriye? Sivik kiriye. Erd hemû ji pêxember re kiriye mizgeft, kiriye camî û ax jî hemû kiriye paqijî. Erê. Rojekê eshabiyekî pêxember aleyhissalatu vesselam di herbê de Pêxemberê me di herbê de nebûare ye. Vêga gelek cara pêxember wextê ku diçû cîhadê, diçûne herbê, pêxemberî bi ware bû û carna jî pêxember bi ware nediçû hinek dişiyandin. Û yek dikire serek ji wara, dikire serekê wa, digot tu serokê wa yî, mezinê wa yî û wa dişiyande herbê. Pêxember aleyhissalatu vesselam wa dişiyande herbê. Êdî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di herbekê de înê bi eshabiyê xwe re ye. Êdî avana jî diçine herbê û ser yek ji wa ez bêqey serekê wa ya, serokê wa ya, komutanê wa ya baş nizanim. Yek ji wa bi cenabet dibe. Êvarî di xew de bi cenabet dikeve. Zilam jî pîrek jî dibe ku carna di xew de bi cenabet bikevin. Yanî zilam jî bi cenabet dibe, pîrek jî bi cenabet dibe. Yanî di xew de. Yanî cenabetîtiya di xew de ku menî were ne ji zilam tenê re, ji pîrekê re jî, pîrek jî bi cenabet dibe. Aha. Ev zilam jî di herbê de ev eshabiyê pêxemberê me derbe li serê wî dikeve, serê wî birîndar e. Derba şûr falan lê dikeve serê wî qelişiya, birîn ketiye serê wî de. Û wê êvarê çima bi cenabet nabe? Serê sibê radibe wê çawa bê? Ê nizanê heta hingî teyemum nebihîstina. Teyemum ji wan re nehatiye gotin. Ev ya ev eshabî dibê ez xwe naşom hinek bêna wele dibê tu xwe bişoyê tu avê li xwe bikî. Heyra av herê ser birîna min, birîna serî pîs a, av herê ser birînê tehlûke heye, av eshabî jê re dibêjin bêna wela dibê tu serê xwe bişoyî. Tu avê li serê xwe bikî. Di birîn jî bê tê avê lê kê. Êdî avê lê dike û av çê ser binînê dimirê. Tên êdî wextê got vegerin têne Medînê hal û hewal ji pêxember re dibêjin hal û mesele ev a. Wela filan kes av li birîna xwe kir serê xwe şişt û pê êdî mir. Pêxember aleyhissalatu vesselam zehf ber dikeve û zehf wilo adiz dibe. Dibe çawa we wî we wilo we wî kuşt. Hûn bûne sebebê qetila wî we wî kuşt. Eva teyemum barsiviktayiya vê ummetê ye. Yeke din gelî temaşevana ji we re bêjim, malum e mesele meselê divekin. Necaset wextê ku niha tiştê necis li cileke me, li bedena me bikeve me avê lê dike paqij dibe. Ev cila te mîz pê ve bû, zelq pê ve bû, xwîn pê ve bû, edab pê ve bû, her bide ber avê, bila av pê de biherike, av wilo tê de biherike, paqij dibe. Lê wa umetê berê tişta derane ku necaset lê bû, bi şiştinê paqij nedibû. Dibiyabû ku wê de jêkin. Ew wê dehmê wê çi bikin? Wê dehma ku necis bûya, Xwedê Teala ji wan re wilo emir kiribû. Dera ku necis bû hûnê wê de jêkin bavêjin. Lê ji umeta pêxember re bi paqijiyê, bi avê paqij dibî. Yeke din, ji van umetê berê re malê xenîmê ne helal bû. Xwarina malê xenîmê helal nebû. Yanî wextê ku misilmanê hingî ê di wa umetê berê ya pêxember de, ê wa pêxemberê berê, wextê ku misilmanê hingî, pêxemberê hingî Diçûne herba kafira. Malum e ji berê ve kafir hene û misliman hene. Yanî ji berê ve însan, qismek însan ji Xuda re teslîm û berdest e, emr û fermanê Xuda qebûl dikin, îmanê bi pêxemberê Xuda tênin, tiştê ku pêxember ji cem Xudê aniye qebûl dikin, dînê Xudayî Îslamê ji xwe re dîn û qanûn û nîzam qebûl dikin û ji bar tê gotin mu'min û bawermend û misliman. Lê hinek însan jî vêya înkar dikin, qanûna Xwedê qebûl nakin, pêxemberê Xweda qebûl nakin, ji xwe re qanûn û nîzamna din çêdikin, ev jî kafir in. Xwe Teala di Quranê de dibêje, Huwellezî xeleqekum, Xweda hûn çêkirina, femînkum kafîrun we mînkum mu'mînun, hinek ji we kafir in, hinek ji we mu'min in. Yanî got bê wala însan her tim wê kafir bin, hemû bi hev re kafir yan hemû bi hev re mu'min û bawermend wilo nîna. Îlla heta qiyametê jî mu'min jî hene, ê ku qanûn û nîzam û şerîeta Xuda qebûl dikin jî hene û yê ku qebûl nakin, red dikin, înkar dikin, nêyartiyê pê re dikin, henekê xwe pê dikin û li hember qanûna Xwedê qanûne din çêdikin ê wilo jî hene. Haydî ji berê ve Xwedê Teala ji pêxemberê xwe re dibêje, Waqa pêxemberan re gotiye, hûn ê bi kafiran re, hûn ê cîhad û berxwedanê û herbê hûn ê bikin. Wextê ku êdî diçûne herba kafira, ew malê ku ji kafira bi dest xistin malê xenîmê, xwarina wê heram bû. Xwedê Teala digot hûn wî malî naxwin. Ê hûn ê çi yê kin? Ew malê ku ji xenîmê kom dibû hûn ê çi yê kin? Li deverekê wê kom kin. Bikine lod, wê kom bikin û agirek ji azmana wê were bixwe, yê wî bişewtênê. Yanî ew malê kafira ku ji wa standin malê xenîmê, wê li deverekê kom bikin û agirek ji azmanê were bixwe, yê bişewtênê. Wextê ku agir dest dabanê de xwaribane şewitandibana elemetê ku Xwedê Teala qebûl kiriye. Wextê ku xayîntîkek tê de kirbana agir nedihat nedixwend, nedixwar. Cana ku hineka dizî dikir ji wan ê ku bi pêxemberê wî wextî re diçûne herbê, mesela yekî ev zerik dizî. Di nav malê xenîmê de ev zerik ji xwe re diziya. Gotiye ez ê ji xwe re bime malê. Heram e divê ku tiştekî ji xwe re nebin. Cilekê, kirasekî, firaxekê, xwarinekê, tiştekî divê ku ji xwe re nebine malê. Bê çi ji kafira bi dest xistin, li deverekê wê kom kin û agirê welê ji ezmana bixwîn. Yekî ha ev zerik ji xwe re diziya. Agir nedihat. Agir nedihat ji ezmana dest nedidayê de. Wî pêxemberî zanîbû digot hineka ji we tiştinin dizîna. Hin di nav we de xayîn in, hineka xayîn hena. Heta hûn newênin agir nayê. Êdî mecbûr wê bênê bi ewê ku dizî kiriye wê ênê wî tiştî teslîm kê wî jî dênê wê dirê û êdî ji nû wê werê. Ava ji va umetê berê re xwarina malê xenîmê helal nebû, heram bû. Lê Xwedê Teala ji umeta Muhammed re, ji pêxemberê me re xwarina malê xenîmê helal kiriye. Yanî wexta ku herba misilmana û kafira çê bibê, Musluman bi kafira re herb û cîhadê bikin, kafir neyartiya dînê îslamê bikin. Yanî em nabê bila kafir musluman bibin. Ha bila dîsa li ser dînê xwe bin, lê belê dibê ku qanûn û şerîeta îslamê re teslîm bin. Yanî li ber nerabin. Ha dîsa li ser dînê xwe bin, lê hûn li ber dewleta îslamê ranabin. Wextê ku hûn li ber dewletê rabin, Êdî hingî em ê bora herbê bikin. Lê wextê ku hûn ranebin, hûn qanûn û nîzamê îslamê li xwe qebûl bikin, ha dîsa misliman nebin. Lê li ber dewletê jî hûn serî narakin. Li ber dewleta îslamê hûn serî narakin. Hingî em ê bara herbê bikin û wî malê wa helal e. Eskerê wan a Bikevine esîr destê me de helal in. Malê wa helal e. Xwedê Teala wilo emir kiriye. Ma niha ji xwe niha Misliman bi kafira re herbê nakin yanî Misliman bi xwe bi xwe re herbê dikin. Misliman pev ketine û kafir jî bi me ketine. Kafir jî bi me ketine dewletê Ewropayê, Amerîka û Îsraîl bi me ketine û em bi xwe bi xwe jî bi hev ketine. Çima em bi xwe bi xwe bi hev ketine? Ya wane kafir werin dêne me yanî ne tiştekî wilo ecêb e yan normal e yanî. Ya kafir neyarê me ne ji xwe wê li me din. Weke ana mar jehreya wî heye bi miho ve bidê ne ecêb e. Ya ji xwe mar jehr tê de heye. Lê go mêşa hingivî werê bi yekî ve bidê mêşa hingivî jehrê çêkê û hingiv çênekê. Ha bi ecêb e. Ya ji mêşa hingivî divê go hingiv çêbibê. Ji mara miho hêviya şîfayê nake, helbet mar wê jehrê bidê. Tûpişk helbet wê jehrê bidin. Ha êdî kafir em hêviya qenciyê ji kafira divê ku em nekin. Kafir ne dostê me ne. Xweziya qenciya me naxwazin, xêra me naxwazin ti carî. Quran dibêje. Dibê ti carî kafir qenciya we naxwazin. Kafir bela xwe li me bidin, Zulmê li me bikin, zerarê bidine me normal e yanî. Lê em bi xwe bi xwe çima em pev dikevin em zulmê li dikin? Sebebê wê çi ye? Sebebê wê ji bo ku ev 200 sal zêde ye me dewletê misilmana me şerîet qanûna Xwedê ev anayasa Xwedê me ji nav xwe rakiriye Êdî anayasaya me çi ya? Layıqlıqa, demokrasiya, komûnîzma, sosyalîzmiya, Îstanbul Sözleşmesi ya, urf û adetê Ewropayê kafira me anîne nav xwe de, hemû tiştê me weke wa ye. Me şerîet me nekire hekem di nav xwe de. Me Qur'ana Xwedê me nekire hekem di nava xwe de. Me çû qanûnê Ewropayê, layıqlıqa wa, demokrasiya wa, komûnîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, qanûnê wa yê beşerî me anîne nav xwe me kirine anayasa. Îdî em lomanê em ê pev kevin. Îdî ez ê zulmê li te kim, tê li min kê, ez ê heqê te xwim, ew ê ê wî xwê, ew ê ê îdî bixwê û îdî em ê pev kevin. Wextê ku îdî em pev ketin jî îdî Meydan ji kafira re dive bê, îdî kafir wê rehet karibin îdî werin bela xwe li me bidin û zulmê û tadayiyê li me bikin. A. Gelî temaşevana ev şeva qedirê ku şeveke pîroz e wilo ya. Go ji hezar şevî bi xêrtir e, ji hezar heyvî. Şevek bemberê hezar heyvî ye. Yaw êdî heqa em bifikirin. Yaw ev şev çima bi hezar heyvî ye? Şeveke tenê çima bemberê 83 sal heybin? 83 sal, 83 sal. Mezê xwe Teala dibê me vê Quranê şiyandiya. Naxwe ev ev şev şeva qedrê qîmetê xwe ji Quranê distênê. Ji bo ku di vê şevê de Quran hatiya, lomanê ev şev şeveke pîroz a. Naxwe qedr û qîmetê vê şevê bi vê Quranê çêdibe. Bi vê Quranê. Eva ku şevek bemberê 83 salî ya bi xêra vê Quranê ya. Di vê şevê de ku melayket û Cebraîl têne xwarê, Bi xêra vê Quranê ya. Go ev şev selametiye heta fecrê bi xêra vê Quranê ya. Ha naxwam ji xwe re bifikirin. Çima şev qîmetê xwe ji Quranê distênê? Naxwe go em însan jî Quranê birjêne ser mîjiyê xwe Em jî em ê wilo bi qedr û qîmet bibin. Heger em Quranê di heyat û jiyana xwe de bi cî bikin, bikine qanûn û nîzam, em jî weke ku bê şeveke me wê bemberê hezar şevî bê, hezar heyvî bê. Yanî yek şeva me wê bi qasî 83 sal bê. Yanî madî û manewî ferq nake. Wê melayket her tim bi ser me de wê werin û wê her tim jiyana me wê bê selametî. Çima ji bo ku Quran di vê şevê de hatiye ev şev heta qiyame heta ber berbanga sibehê selametî ya. Naxwe ku em misliman jî vê Quranê di heyata xwe de, di jiyana xwe de bikine qanûn û nîzam, em pêk bikin em ê her tim di selametiyê de bin. Ê em misliman niha çima me na di selametiyê de ne? Çima em e di nav kuştinê û herbê û pevçûnkê û em xwe bi xwe pev ketine? Çima me na di selametiyê de ne? Ji bo ku me Quran ji jiyana xwe derxistiye. Ana Quran di mala me de heye rast a. Quran li ber me li ser kaba me hemû heye nego nîna. Zarwê me hemû hafîzul Quran in. Quranê hemû serê heya binî hafîze di serê wan de qeydkiriye jî ya çima selametî û xweşî di nav me mislimana de di dinyayê de nîna? Ya ev Quran di jiyana me de nîna. Erê di mala me de heye Di dolaba me de, di qewlik de, di dîwêr ve daleqandî, di ser kaba me, di mîjî de heye, ezberê de heye. Lê belê di jiyana me de cih negirtiye. Yanî jiyana me ne wek Quranê ye. Xwarin û vexwarina me, cil û bergê me, razana me, ez ji te re bêjim tîcareta me, zewaca me, berdana me, cîrantiya me, eleqeya zaro û dêwbava bi hev re, a bira bira bi hev re, a xweyî û mirova bi hev re, dostaniya me, neyartiya me, kinê wê heyata me yek jî ne wek Qaîde û quralê vê Quranê ye. Ê lomanê em e na di selametî de ne. Em e na di selametiyê de ne. Ka bila ev Quran anayasa bana, bila hekem bane di nava me de, bila di jiyana me de cih girtana, em ê niha di selametiyê de bana. Ê na xwe di jiyana me de çi digirê? Ya helbet jiyana me ne vala ya. Di jiyana me de ila qanûnek heye. Ya piştî ku ne bû qanûna Xwedê, bû qanûnê taxût, bû qanûnê beşerî. Di heyata me de demokrasî heye, di heyata me de layîqliq heye, komunîzm heye, sosyalîzm heye, xwestekê nefsê hene, me nefsa xwe kiriye îlah ji xwe re, serok û mezinê xwe me ji xwe re kirine îlah û reb. Em qanûn û nîzamê wa em ji xwe re qebûl dikin. Yaw tîcareta xwe em weke komunîzmê û sosyalîzmê û layîqliqê û demokrasiyê dikin. Zewaca xwe em weke Îstanbul Sözleşmesiyê dikin. Kur bi keça xwe re yanî bav bi zarwê xwe re bi keça xwe re jin. Bi mêrê xwe re mêr bi jina xwe re wê çilo muamele kê ne weke vê Quranê gotî. Weke ku Îstanbul Sözleşmesî gotî, bê Îstanbul Sözleşmesiyê çilo gotî em wilo dikin. Zewaca me berdana me. Mîrasa me ceza hiqûqî. Her tişt weke qanûnê beşerî qanûnê Ewropayê ne. Ya wana wextê ku jin û mêr bizewicin li gorî çi dizewicin? Li gorî vê Quranê dizewicin. Na li gorî qanûnê Ewropayê Îstanbul Sözleşmesî. Ew Îstanbul Sözleşmesî dibê çi? Dibê zilam yanî du însan çi zilam û zilam bi hev re jiyana xwe dewam bikin. Zilam û zilam bi hev re. Pîrek û pîrek bi hev re. Zilamek û pîrekek bê nîkah karin wilo bi hev re derbas bikin. Hêzin e? Weke Îstanbul Sözleşmeya. Di ew di nava wê zewacê de ne quralê vê ne. Quralê Îstanbulê yê Ewropayê ne. Îstanbul Sözleşme. Gava êdî bû berdan. Siba êdî ew zilam û pîrek wê hevdu berdin. Ji xwe wextê ku zewicî bûn ne li gorî Îslamê zewicî bûn. Wextê ku êdî hevdu berdin jî dîsa li gorî çi hevdu berdin? Dîsa li gorî qanûnê Îsvîçreyê, qanûnê Ewropa yê Îstanbul Sözleşmesî wê hevdu berdin. Wê li wê gorî hevdu berdin. Pîrek jî karê mêrê xwe berdê, mêr jî karê berdê. Ew qanûnê Ewropayê Îstanbul Sözleşmesi dibê çi? Dibê ku pîrek û jin û mêr hevdu berdan, ew pîrek heta bimirê xwedîkirina wê stû mêrik de ye. Wê mêr nefeqê wê bidiyê de. Ê Îslam wilo nabêje. Yaw ne jina wî ya, pîreke xerîb a. Çima wê wê xwedî bike? Qanûnê beşerî dibê tê nefeqe bidê. Yaw ew pîrek belkî ji eksa êdî neçê mêra neke. Wê heta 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 bimirê 60 salî wê ji wî mêrê xwe yê ewil got deh roja li cemê maya lê hevdu berdana. Wê êdî heta mirinê 60 salî wê nefeqe ji wî mêrê xwe yê ewil wê bistênê. Naçê nazewicê. Nazewicê ji bo ku deqena nefeqe qut nebe. Wê dî wê çi bike? Wê herê zinayê jî bike. Êdî ev pîreka ku nezewicê. Êdî wê çi bike? Wê bi zinayê ve wê yekî sevgilîkî wê hebe. Wê bi zinayê ve mijûl be. Em nabe yanî hemû wilo dikin. Axlebî dî. Axlebî dî ê wilo kin. Ê Xwedê Teala dibêne qanûna beşerî wilo dike lê qanûna Xwedê Teala ne wilo ye. Qanûna Xwedê Teala gava zilamekî jina xwe berda, heger bi hemle bê heta ku hemlê xwe deynê, hingî wê zilam wê xwe yî lê ku hemlê xwe danî wî dî xilas. Xwedîkirin ne stûyê wî zilamî de ye. Ya pîrekeke xerîb e ne jin û mêrê hev in çima wê wê xwedî kê? Ê qanûnê Ewropayê qanûnê beşerî dibê na welatê wê xwedî kê. Erê. Ceza, mîras, hiqûqê cezayê, hiqûqê mîrasê li gorî çi ye? Ne li gorî vê Quranê ye. Ê naxwe li gorî çi ye? Li gorî qanûnê Îsvîçreyê ne. Ê Ewropayê ne. Ê kafiran e. Welhasil ev Quran di heyata me de, di jiyana me de cî negirtiye. Em Misliman, em diçin kafira ji xwe re dikine serok û mezin. Em dibine mutefiqê wan. Em dikevine bin NATO'a wan de, bin Birleşmiş Milletler'a wan de, bin Avrupa Birliği de. Em mezina Xwedê Teala gotiye bi wan re dostaniyê nekin. Kafira, filah û Yehudiya ji xwe re nekine dost, ji xwe re nekine serok, ji xwe re nekine alîkar. Sirrê xwe ji wan re nebêjin. Samimiyetê nedine wana, qenciya we naxwazin. Ê ka ev em vê hereketa xwe em weke Quranê dikin nexêr. Ha di jiyana me de ji bo yê ku Quran bi cî nebûwa lomanê me nat selametiyê de na. Ha. Gelî temaşewana deka me kêlîkê em ê li pirsê we em ê mêzênin ka çi pirsê we hene. Em ê pirsa jî em ê qederekê. Yekî gotiye ma Qur'ana Kerîm çi ye, Qur'ana Azîm çi ye, Qur'ana Şerîf çi ye? Yaw ev Qur'an Qur'aneka pîroz e. Qur'aneke qedirbilind e. Qur'aneke bi şeref e. Qur'aneke bi rûmet e. Mana wê ev e. Tu qedr û qîmet dixwazî. Ev Quran bi qedr û qîmeta gava tu wê bikê jiyana xwe de tu jî tê qedr û qîmet bî. Tu mezinatiyê dixwazî. Ev qanûn, ev kelamê Xwedê kelamekî mezin e. Gava tu biya wê bikê, tu di jiyana xwe de bi cî bênê, tê bi ser kevê tê mezin bî. Tu pîrozbûnê û şerefê tu dixwazî. Ev kelamê Xwedê, ev qanûna Xwedê kelamekî bi şeref e. Î pîroz e. Pêk bêna, pê emel bika, di jiyana xwe de bi cî bêna, tu jî tê qedr û qîmet bî. A. Kesê ku vê Quranê, vê kîtabê, vê şerîetê Pêxemberê axirzeman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji xwe re pêxember qebûl neke, yanî nebêje la îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. Yanî bawer neke ku ji Allah pê ve îlah hene. Yanî heqê îlahtiyê nedê Allah bi tenê. Dînê wî îslamê qanûn û şerîeta wî ye goşiyandî ev qanûna goşiyandî Quran bi pêxemberê goşiyandî re Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem got qebûl neke nebê la ilahe illallah Muhammed Resulullah vî tiştî red bike înkar bike qebûl neke bi erebî jê re tê gotin kafir. Mana kafir çi yanî qebûl nake, red dike. Tiştekî qebûl nake. Ya wana ma dunya alem nabe heyrik em vê Quranê qebûl nakin. Meda ew bi devê xwe dibêjin bê em ne Musliman in. Meda bi devê xwe dibêjin. Meda bi devê xwe dibêjin bê em vê Quranê qebûl nakin. Yani ew dibêjin bê em qebûl nakin. Dibê em Muhammed bi pêxembertî qebûl nakin. Meda bi xwe dibêjin bê ez qebûl nakim. Kî dibe bila bibe. Dibê ez îslamê heq dîn qebûl nakim. Îslam qanûna gojdem Xwedê hatiye dînê gojdem Xwedê mezê ew bi xwe dibê ez qebûl nakim. Ê mana ez qebûl nakim mana wê çi ye? Mana ku ez qebûl nakim mana wê çi ye bi erebî yanî ez kafir im. Tu kafirî mana wê çi ye? Yanî tu filan tiştî qebûl nakî. Yanî kafirbûn mana qebûl nakî. Yê ku vê kîtabê, vê şerîetê qebûl neke, me de bi xwe dibe bes qebûl nakim. Me ana fillah vê Quranê kîtab qebûl dikin? Na. Tu ji wat pirsê tu dibê ma tu vê qebûl dikê dibê na. Bes qebûl nakim. Me de bi devê xwe dibêje bes qebûl nakim. Ji Yehûdiya bipirse ey Yehûdîno hûn vê Quranê, vê kîtabê qebûl dikin ku ji cem Xwedê hatiya? Na. Ê bes qebûl nakim. Here ji komunîsta bipirse, ey komunîstno, hûn qebûl dikin ku ev Quran, ev kîtab ji cem Rebbil Alemîn hatiye qanûna heq e, heq e ku hûn bikin aneya dibê na ez qebûl nakim. Here ba layîqliqa, here ba sosyalîsta, here ba demokrata hûn qebûl dikin vê? Dibê na ez qebûl nakim. Here ba mecûsiya, ey mecûsîno, hûn qebûl dikin ku ev kîtaba heq e ya Xwedê ye ji Muhammed pêxemberê xwe re şiyandiya? Ê axir zeman dibê na dibê ez qebûl nakim. Ez bi xwe dibê ez qebûl nakim. Here ba Êzîdiya, hey Êzîdîno, hûn qebûl dikin ku ev kîtab, Quran, ya Rebbê alemê ya, ji pêxemberê xwe yî axir zeman Muhammed re şiyandiya, ev şerîeta wî ye, dînê wî ye, hûn qebûl dikin? Dibê na dibê ez qebûl nakim. Ez bi xwe dibê ez qebûl nakim. Hereba Hînduîza, hereba Konfuçyusa, hereba Şîntoîzmîya, hereba ateîsta. Min ateîst bi xwe dibê ez qebûl nakim. Min ateîst dibê ez vê Quranê qebûl nakim. Min dibê ez qebûl nakim. Mana ez qebûl nakim çi ye ez kafir im. Mana ez kafir im mana çi ye ez qebûl nakim. Yê ku vê Quranê qebûl neke û bi xwe dibêje ez qebûl nakim. Bû çi? Kafir. Yanî red, înkar. Erê. Em Musliman jî em tişna qebûl nakin. Em mecbûr in tişna qebûl nekin. Em çi qebûl nakin? Ji xeyrî îlehtiya Allah pê ve em ti îlahê dî qebûl nakin. Yanî ji Allah pê ve vaqa îlah em qebûl nakin, em red dikin, em wan înkar dikin. Bê çilo van filaha, yehûdiya, mecûsiya, êzîdiya, ateîsta, komunîsta, sosyalîsta, Laîqliqa demokrata bê çila ew dibê em îslamê qebûl nakin, em Quranê qebûl nakin, em jî wan qebûl nakin. Ewana bûne qanûnê beşerî, bûne taxût, em wan taxûta qebûl nakin, em red dikin, em înkar dikin, em mecbûr in înkar bikin. Ê wextê ku me înkar kir em bûne çi? Xwedê Teala dibê kafirê bi taxûtî bibin. Ji xeyrî Allah kî qanûn û nîzameke din, sîstemeke din çêkê navê wî tê gotin taxût. Îdî Xwedê Teala dibê van taxûta înkar bikin, red bikin, qebûl nekin yanî bibine kafirê bi taxûtî. Bê çilo ew kafir min in, ew kafirê bi pêxemberê min in, ew kafirê bi şerîeta min in, dibê hûn jî bibine kafirê bi wa. Yanî hûn jî wan red bikin, wan înkar bikin. Em bi serbilindayî, bi dengê herî bilind û bi eşq û şewq em dibêjin em kafirê bi taxûtî ne. Em Musluman, em kafirê bi taxût in. Taxût kî ya? Ji Rabbê û nîzamekê çêkê û vê şerîetê qebûl nekê ji xwe re ew qanûnekê deynê, Xwedê Teala dibê avana taxût in, ji me re dibêje emrê me dike dibê kafir bibin. Belê ya Rabbî emrê te li ser serê me ser çavê me, em kafirê bi wa taxûtan a, bê çilo ew taxût kafirê bi te ne? Qanûna te qebûl nakin, em jî qanûna wan qebûl nakin. Sûretê Beqere em derxin gelî temaşevanek kafirtî, ez bi şeref dibêjim ez kafirê bi taxût im. Ez kafirê bi çi? Dewama wê jî dibê ku em bênin kafirê bi taxût. Rebbê sixta, qanûnê beşerî, taxûta ez red dikim, ez înkar dikim, ez kafirê bi wan a me. Sûretê Beqera Sûretê Beqera ayet 256 dibê femen yekfur bittaxûtî ve yu'min billahî kesê go kafir bibe bi taxût. Kesê ku bi taxûtî kafir bibe yanî taxûtî red bike, taxût înkar bike û ve yu'min billahî û îman û bawerî û teslîmiyetê bi Allah bêne, meze ewil Xwedê Teala dibê wa taxûta red bikin, bi wan taxûta kafir bibin û îmanê, baweriyê bi Allah û şerîet û pêxember û dînê wî bênin, ha hingî feqed istemseke bil urwetil wusqa, wî xwe bi qulpa asê, wî xwe bi benê asê girtiya, go la infîsame leha, go qutbûn jê re nîna, qutbûn ji wî benî re nîna. Însanê dinyayê bi bi Xwedê kafir dibin, kafirê bi Allah in, kafirê bi şerîeta wî na, yanî înkara şerîeta wî dikin, kafirê bi pêxemberê wî na, kafirê bi dînê wî na û îmana wa bi taxût û komunîzmê, sosyalîzmê û qanûnê beşerî. Ez ji te re bêjim va laîqliqê, demokrasiyê, hîndûîzmê, şîntoîzmiyê, mecûsîtiyê, êzîdîtiyê, filihtiyê, yehûdîtiyê welhasil navê wa çi dibe bila qanûna Xwedê hemû yek in. Ewana jî îmana wa bi wa heye. û kafirê bi Xwedê ne. Em jî îmana me bi Xwedê heye û kafirtiya me bi taxûta heye. Ez kafirê bi taxûtî ne. Dibe ku her misliman bi serbilindî, bi bi eşq û şewq, bi keyf bêje ez kafirê bi taxûtî me. Erê. Ya wê got Xuda ê got bi Xudayê min ne bawer bê, bi kîtaba Xudê ne bawer bê. Ya kîtaba Xudê hemî jî qebûl bike lê qebûl nakim. Mesela vê kîtabê, vê şerîetê, vê Quranê hemûkî bes min qebûl, ez hemûkî qebûl dikim lê aha vê ayetê tenê ez red dikim. Ez vê tenê qebûl nakim. Dîsa bûyî kafir. Weke ku hemû înkar kiribê. Ez Muhammed pêxember hedîsê wî, gotinê wî hemûa qebûl dikim lê welaha ev hedîsa wî ez qebûl nakim. Yani em zanin ku pêxember gotiya, zanê ku pêxember gotiye lê dibê wela li hesabê min nayê ez vê qebûl nakim. Ev li hesabê min nayê, kêfa min jê re nehat. Hemû gotinê pêxember, hemû ayetê Quranê qebûl dike lê wela aha vê hedîsê yan vê ayetê qebûl nake. Dîse bû kafir. Dîsa weke ku înkara hemûyî kiribî. Înkarkirina yek gotina Xwedê û Pêxember weke înkarkirina hemû gotinê Xwedê û Pêxember e. Ferq nake. Ha. Ya vêga evê ku ne Misliman cîranê me bin, li ba me hebin, vê dîna qebûl nakin. Nakin. Kîtaba Xwedê, şerîeta Xwedê qebûl nakin. Tamam qebûl nakin. Cîranê me bin. Ne ku mana ku em êdî herin zulmê li wan bikin, tadê li wan bikin, em pirsa wan nakin, nexweşekî wan çêbû em naçin serdana wê, mana wê ne ew e. Ne ku yanî em ê bibazine ser serê wan. Ha ku di eleyê Îslamê de propagandana reş bikin, di eleyê Îslamê de zimandirêjayiyê bikin, mana xwe Misliman bila behsênin. Ya wana tu li dewletekê bê. Ana tu dewletê her kes ji me di nava dewletekê de ye. Kes ji me li ser heybê heye? No. Ana em ê ku niha em li dewletekê ne. Dewleta gotî tê de yî. Ya ka di eleyhê ordiya wê de biştexile. Deb bavêje ordiya wê dewletê. Ew dewletê ê ji te re qebûl kê? Lê gotin mala xwe rûniştî bê. Ha bila di nava te de keyfa te ji wê dewletê re wê ordiyê re bila newî. Ya tu di nava dewletekê de yî. Keyfa te ne ji wê dewletê re tê, ne ji serokê wê re tê, ne ji beyreqa wê re tê, ne ji eskerê wê re, ne ji polîsê wê re, ne ji mehkemê wê re, ne ji mektebê wê re. Ya û keyfa te ji tiştekî wê re nayê. Tu di nava xwe de jî aciz î. Lê tu naçê di eleyhê wê dewletê de tu naştexilî. Tu dev naavêjê wî. Tu heqaretê li beyreqa wa û ordiya wa û filan û bêvanê wa got tu nekê. Du ew dewletê wê derê nayê bela xwe li te nadê. Nayê bela xwe li te nadê. Wilo ye ne wilo ye? Belê. Lê wexta ku dewleta gotî tê de yî. Tu li kîjan dewleta Ewropayê bê? Tu li kîjan dewletê dinyayê bê? Heskê va dewletê Rojhilata Navê heskê dewletê Ewropayê. Here kîjan dewleta gotî tê de yî? Di elehiyê wê dewletê de tiştekî zidî anayasayê wê di elehiyê anayasayê wê de tişna bika ew dewlet wê ê qirika te girê yan nagirê wê ê destê te dênê ser hev no. Belê. Lê wextê ku tu di mala xwe de bêdengê xwe nekê û ji wê dewletê di eleyhiyê wê de hereket nekê dewlet nayê bela xwe li te nadê. Ha êdî dewleta Îslamê jî wilo ye. Wextê ku dewleta Îslamê hebe niha nînin. Niha halê hazir ti dewletê Îslamê ku anayasa wa, şerîeta wa, qanûn bê ev qanûna wa ev Quran bê nîne. Nînin yanî halê hazir yek jî nîne. Nînin. Ku dewleta şerîetê hebe êdî di nava wê dewletê de fille hene, cihû hene, yehûdî hene, li ser filehtiya xwe ne, yehûdîtiya xwe ne. Bila keyfa wan ji Îslamê re nebe, bila Îslamê qebûl nekin. Lê belê li ber dewletê jî bila nerabin. Di eleyhiyê Îslamê û şîar û sembolê Îslamê de neştexilin û salê carekê jî vergiya xwe bidine dewletê, ew dewleta Îslamê jî eleqeyê xwe bi wan nayêne. Ew dewleta Îslamê bi wan re şer nake, ew dewleta Îslamê yê wan muhafaza bike. Hinek ji derve ve werin bela xwe li wan bidin, em ê ser wan fileh û yehûdiyê di nav xwe de ên. Em ê ser wan re werin. Yekî misliman wa bikujê, em ê wî misliman ceza bikin. Zina, em ê wî muhafaza bikin, em ê guhdarê wî bin. Lê ku di elehiyê me de ştexilî, di elehiyê Îslamê de, Propaganda kir, zimandirêjaya Xuda û Pêxember û Îslamê û şerîet û şîar û sembolê Îslamê kirin, êdî hingî em ê pê re şer bikin. Ah mana wê ev a. Ê hemû dewletê dinyayê jî wilo ne. A ne va dewletê ku ne musliman in, dewletê ku Ewropayê ê kafir a, ê layîqliq, ê komunîst, ê sosyalîst. Bê tu di kîjan dewletê de bê? Ê layîqliq, ê demokrat. Ya dewleta gotî tê de yî. Ha niha tu di kîjan dewletê de bê? Gelî temaşevana bê kî ji we li kû de ye? Ha niha li wê dewletê di nava xwe de jê adiz bibin, bibin, bibin bê keyfa me ji vê dewletê re nayê, keyfa me ji vê beyreqa wê re nayê, keyfa me ji mehkemê wê re, ji polîsê wê re, ji ordiya wê re nayê. Ewlo li mala xwe. Ew dewletê were qirka we girê? Na. Lê de ka êdî derkevin. Ka derkevine sikakê. Ka êdî derkevine ser televîzyonê. Ka derkevine ser înternetê. Ka di elehiyê wê dewletê de, di elehiyê anayasayê wê de ka xeber bidin. Heqaretekê li serokê wê dewletê bikin. Bêmayê werê qirkata girêyan nû. Yaw çima ev dewlet wilo ji xwe re wilo dikin, lê çima bila dewleta Îslamê wilo neke? Dewleta Îslamê jî wilo ye. Lê kafirê ku li derve bin ne di nav me de bin. Kafirê ku di nav ne di nav me de bin, em ê bi wan re herbê bikin. Ne ji bo ku bibine misliman em ê bi wan re herbê bikin. Bila dîsa li ser dînê xwe bin, lê belê divê ku li eleyhiyê dewlet dewleta Îslamê de hereket nekin. Ha. Ev e yanî erd erda Xuda ye, divê ku li erda Xuda ji qanûnê Xudê re teslîm bibin. Wek ane tu çûyî dewletekê, tu li kîjan bajarê wê dewletê bê, tu li kîjan gundê wê bê, tu li kîjan sikak û filan hema tu li ku dê bê. Ya tê ji sînorê wê dewletê ya tê derkevê ya tu dernekevê divê ku tu qanûnê wê qebûl bikî. Tu qanûnê wê qebûl nekê dewlet wê ê çiştekî. Ê tu bi xwe tu mezinê wê dewletê bê û yek li ber te rabê tê çi ji wî ya kê? Tê wî kê hepsê de, tê wî kujê, tê wî teror îlan kê. Wilo ye ne wilo ye? Belê. Çima hûn wilo dikin, çima bila Xuda wilo neke? Ji xwe heq heqê Xudê ye, erd erda Xudê ye. Gelî temaşevana wela bi rastî pirsê we zaf çêbûne, em nizanim em ê kîjanê bêjin kîjan nebêjin. Ha eva ku em behsa misilmana dikin, em ne behsa misilmantiya weke xwe dikin. Ê weke ana halê hazir ev dewletê ku em dê misilman ya navê me misilman e. Tiştekî me û îslamê peve nîne. Yanî ku em behsa misilmana dikin, em dibê misilman halo kafir halo. Em ne behsa van Mislimanên hat dikin. Ya ne ferqa me û Ewropayê jev nîne. Her tiştê me ji nav wa hatiye. Hemû tiştê me, qanûnê me, qiyafetê me, xwarin û vexwarinê me, cilê me, dawetê me, govendê me. Ya li Ewropa çi hebe li vir jî heye. Li Ewropa fihûşxane, kerxane hene? Belê li vir jî heye. Li Ewropa îçkî heye? Belê li vir jî heye. Li Ewropa faîz heye? Belê li vir jî heye. Li Ewropa rûtbûn û tazîbûn heye? Belê. Li Ewropa deywistî heye? Jin û mêr yanî zilam û pîrek nav hev de got ew jina wî bi reqsê pê re ew ya wî jina wî rakê dansê bi hev re dansê bikin. Heye nîne? Belê di nav vir de jî heye. Li wê dirê zilam û pîrek di nav dawetê de sedheb zilam, sedheb pîrek ê xerîb tên û di nav dawetê de bi hevdu re dansê dikin, bi hevdu re direqisin. Ew deyûzî li vir jî heye li Ewropa jî heye. Qanûnê beşerî ê me li vê dê hemû ji Ewropa hatine. Pavyon li wir heye, li vir jî heye. Dîskotê li wir heye, li vir heye. Gazîno li vir li wir heye, li vir jî heye. Pîlaş li wir heye, li vir jî heye. Yaw çi pîsîtî li Ewropa hebe, çi tiştê ku Xwedê heram û qedexe kirine li wir hebe, li vir jî heye. Erê em dibê Misliman in lê ferqa dawetê me û yê Ewropayê ji hev nîne. Erê em dibê Misliman in, here nava sûka bajarê me yê Kerboranê, here sûka Batmanê, here sûka Midyatê, here sûka Diyarbekirê, here sûka Mêrdînê, here nav gund û bajarê Mêrdînê û Diyarbekirê û Batmanê û Kerboranê û Xelîlayê, nava gundê va birda. Keçê vir û keçê Ewropayê ê kafira fileh û yehûdiya ferqa wan ji hev nîne. Ji xwe ew cila ji me re modelê didirûn Wî dî keça me ya vê dirê eynî cila li xwe dike. Ew cila ji me re dibê hûn ê vê cilê li xwe kin. Ev cil bû moda. Keça me eynî wê cilê li xwe ke. Ha. Televîzyonê me eynî ne. Ya li dîzî fîlmiyê vir mêzêna û li dîzî fîlmiyê kafira mêzêna. Eynî ye ferqa wan ji hev nîne. Yê me ji yê wan xirabtir in. Di nava wan de qûnektî, eşcinsellikîtî, îbnetîtî heye nîna heye. Va di nav me de jî îbne hene, qûnek hene. Ê ku fiîla pîs û şenî dikin û em ji wan re li çepika din hene. Televîzyona tijî ne ji wa qûnek a. Wa îbne ya, îbnet. Wanê fehş, hemoseksuel in, eşcinsel in bê çi ne. Televîzyon her ro program a wa ye û em jî seyirciyê wan e. Ta di înternetê de, di Facebookê de, di Instagramê de hesabê wa heye belkî du milyon, sê milyon taqîbçiyê wa hene. Ew kî ne? Yê got bê em misliman in taqîbçiya wa îbne tora dikin. Kê ew îbne tor qanûn û nîzam meydan ji wan re vekir? Dewletê got em dibê misliman in. Got ew qanûnê Ewropayê, layîqliq, Îstanbul Sözleşmesi, demokrasî ya wan nehatmane vê dirê. Wan qûneka, wa îbneya karîbûn rehet rehet li nav mislimana pîsîtiya xwe bikin? Na. Ya me ferqa me û Ewropa ji hev nîne. Erê navê me Misliman e. Ha wala li dewlet miletê filehê Ewropa li mêj nakin em li mêj dikin. A wilo bi li mêj em ji hev dibeqetin. Ew li mêja me ji em nizanin em çi dibêjin. Di nava li mêjê de em dibê ya Rabbî ihdina siratal mustaqîm siratal lezîne en'amte aleyhim gayril mexzûbî aleyhim welezallîn. Ya Rabbî berê me bide riya rast. Riya rast riya wan kesê ku te nîmeta xwe ya Îslamê li wa kiriye ku pêxember û eshabiyê wî nin. Ne riya wan ê ku te xezeb li wa kiriya ku Yehûdî nin. Meze Xwe Teala dibê meze di nava mêjê de her Misliman di Fatîhê de behsa filaha dike û behsa Yehûdiya dike. Dibê ya Rebî berê me nede riya wan filaha û wan Yehûdiya. Yê ku xezeb li wa bûne ku Yehûdî nin û yê ku riya xwe şaş kirine ku filah in. Meze di Qur'ana me Mislimana de Behsa Yehûdiya û Filaha dike bi vî şiklî, Dibê heçî Yehûdî in min xezeba xwe li wan kiriya û heçî Filah in riya xwe xelet kirina, ji rê derketina. Çima? Heq e ku îman bi pêxemberê axirzeman bi Muhammed anîbane îman pê nanîn. Belê gelî temaşevana sêwa em mêzênin bi rastî gelek çêbûna em nizanin em ê çilo ew bikin kesek jî nîne ku ji min re bixwênê. Yani bi rastî me ne yani kî çi dibêje yani me nebihîstiye. Em ê kîtaba Rabbê xwe bêjin. Em ê qanûna Rabbê xwe bêjin. Mesaja ku ji cem Xwedê bi riya Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam hatiye em ê bêjin. Kî di xeyîdê, kî aciz dibê, kî di beecê, kî di teqê, kî di peqê, kî çi dikê me netîcê de. Hûn dibeecin, hûn bipeqin, hûn ji qehra dibeecin, di kîna xwe de bibeecin. Em ê kîtaba Rabbê xwe bêjin. Ma êdî ji bo ku hûn ê bibeecin, em ê dev ji kîtaba Rabbê xwe berdin. Xwe Teala dibê, Wallahu mutimmu nûrîhî wê Xuda nûra xwe yanî dînê xwe, îslama xwe wê timam bike, welew kerîhel kafîrûn welew kafir bibeecin jî, welew biteqin jî, welew ne bi keyfa wan jî bê, Xwe Teala dibê em ê vî dînî timam bikin. Mîsal, em ê mînaka bênin. Ornek, mînak yanî ornek. Ana em ê ji dewletê dinyayê darî em ê ji dewleta mînaka bên ji bo ku bi serê me bikevê. Ana dewlet wextê ku dewletê guhan hewne tê de ne. Qerarekê wextê ku didê ne li hesabê mileta mesela dişiyêne ji qaymaqam û waliyê wî bajarî re genelge navê dê genelge fermanekê ka kaxezekê dişiyênê ji hemû walîlika re ji hemû qaymaqamliqa re ji hemû qereqol û emniyet ew kara genelgekê yanî qanûnekê dişiyênin. Dibê mesela ha me ne ser vêya dawiyê. Dibê çar roja du roj ev eyd. Ne gotina derketina derve qedexeya. Çar roja eyd û beriya eydê û piştî eydê du roj. Çar roj. Nekirine qedexe. Ji waliya re ji qaymeqama re şiyandin gonê îlan bikin. Di televîzyona de zilamê dewletê gotin çi? Go va her çar roja derketina derve qedexeyê. Wilo ne wilo ya. Ana ev qerar li hesabê milet tê an li hesabê milet nayê? Bi keyfa milet e ku vê eydê çar roja dernekevine derve. Li hesabê milet tê? No. Êdî ew qereqola wî gundî, ew qaymeqamê wî bajarî dibêje, Ya wela gundî, ehlê vî bajarî wê ji min aciz bibin, naxwaz vê qanûna ku dewletê ji min re şandî ez ê qetênim, ez nabêjim, ez ê veşêrim, ez nakime wî gulemê de. Ez pêk nayênim. Yê wilo bêjê. Meza qaymeqamê bajêr yekî bi tenê ye. Û miletê wî bajarî sedhezar e, belkî du milyon miletê wî bajarî, ê wê dewletê hemû ser hevdu 80 milyon ne li hesabê wa jiya, lê ew qaymeqam û walî ew serokê wê dewletê çi dike, wê qanûna xwe dike yürürlükê de, wê qanûna xwe uyguleme dike ne wilo? De bila walî bêje wela dilê milet ji xwe nahêlim. Bila walî wilo bêje. Ya wela ku ez bi ya mezinê dewletê bikim, bi ya serokwezîr û başbeqan cumhurbaşkanî bikim, wê miletê vî bajarî ji min aciz bê. Êna xwe ez jî vê genelga ku ji min re hatî ez pê emel nakim. Wilo dibêje? Na. Ya û ehlê wî bajarî bibeecin, biteqin, keyfa wa bê, ne bi keyfa wa bê, walî çi dike, qaymeqam çi dike, wê kaxiza ku ji banî ve jê re hatî wê dike wî gulemê de. Ne wilo? A, wê dibê bila dewlet ji min nexeydê. Ne wilo? Dibê bila dewleta min min nexeydê, min ceza neke, min ji vî qoltixê qaymeqamtiyê min navêjê, min ji walîtiyê min navêjê. Dibê miletê bajêr bibeecin jî ne bi hesabê wan jî bê dibê ez ê vê qanûnê vê ew ke ez ê ser serê wan bidime cihê kir. Wilo ye ne wilo ye? Belê wilo ya. Naxwe qaymeqam a dewletê nadê bi ya milet. Dewletê ji xwe naxeydênê. Divê milet dixeyîdê jî bila bixeyîdê. Êdî em jî mezin ew qaymeqam memûrê dewletê ye. Ew walî memûrê dewletê di bin emr û fermana dewletê de ye. Ew qereqol qomitanî, ew emniyeta milî memûrê dewletê ne. Emrê dewletê têne cih. Divê bila dewlet ji me nexeyîdê, milet dixeyîdê jî divê bila bixeyîdê. Ma miletê çi ji min kê? Milet nikare min ji qaymeqamtiyê bavêjê. A îdî em jî ebdê Xwedê ne. Em misliman em memûrê Xwedê ne. Ez memûrê Xwedê me. Ez ebdê Xwedê me. Ez memûr im di bin emrê fermana Xwedê de me. Xweda qanûnek şiyandiya, ev Quran, Îslam, bi Muhammed pêxember re şiyandiya. Min îman û bawerî bi vê qanûnê aniya. Baweriya min bi wî Xwedayê bi wê şerîeta wî heye. A ez jî ez ê qanûna vî Xwedayî ez ê bêjim bila Xwedê nexeyîdê, kî dixeyîdê, kî dibeecê, kî diteqê, kî çi dikê bila bikê. Çima? Tê me got. Me got îşê wî qaymeqamî ji milet xira nabê. Wê ji serokê dewletê gava ew qaymeqam bi ya wê dewletê neke, wê serokê wî dewletê yê wî ji qaymeqamtiyê bavêje û yê wî ke hepsê de jî. Ne wilo? Aha. Lê milet nikare tiştekî jê bike. Nikarin meaşê wî qut kin, nikarin wî bikine hepsê de, nikarin wî ji qaymeqamtiyê bavêjin. Wilo ne wilo ya? Belê wilo ya. Êdî em jî ebdê Xwedê ne. Got Xwedê ji me bixeyîdê, wê me bike cehenema xwe de, me nake cineta xwe de. Wê ji me xezeba xwe û laneta xwe li me barînê. Lê got milet ji me bixeydê wê çikê? Milet, dinya alem bila bixeydê. Wê çikê? Nikarî tu tiştî bikî. Ma cinet û cehenem di destê milet de ye got min bikê cehenema xwe de yan bikê cineta xwe de. Ez ê bimirim, ez ê herime ber destê kê? Em ê herine ber destê Xwedê. Ê na xwe bila Xwedê ji me nexeydê. Bila Xweda adiz nebe. Kî dî adiz dibe bila bibe. Wala êdî van ayet ez nabêjim. Wê fileh bixeydin, wê yehûdî bixeydin, wê komunîst bixeydin, wê sosyalîst bixeydin, wê ateîst bixeydin, wê mecûsî bixeydin, wê êzîdî bixeydin, wê laîqliq bixeydin, wê demokrat bixeydin. Dixeydin bila bixeydin. Çima ew li ser erda Xwedê de eleyhê Xwedê de diştexilin? Çima bila Xwedê de eleyhê wa de neştexilî? Belê. Kî dixeydê bila bixeydê. Kî çi nav û dûvikî min vedikê bila bikê. Ana ez mîzênim gelek nav û dûvikan na me vedikin tiştine bila bêjin. Erê. Yani hûn çi dibêjin bêjin. A hûn çi dibêjin bêjin. Ana gava qaymaqam ji milet re got got sokağa çıkma yasaqî got bila kes dernekeve. Her miletek wê adiz bê. Her milet wê adiz bê, wê li ba xwe wê tiştekî bêjin, ew ê bê halo, ew ê bê halo. Qaymaqam bi ya kesî ji wan nake. Kî çi dibêje bila bêje. Yekî gotiya tu çima zimanê xwe li dînê xelkê dirêj dikî? Yaw dînekî tenê heye. Dîn dînê Xwedê ye. Çima ewan xelka Dînê Rebbê xwe zimandirêjayiyê lê dikin. Çima tu ji wan re nabêjî? Weke ku tu mêvanê malekê bê, tu çiwa mêvandarî li malekê, tu xerîb î, xwediyê malê deriyê xwe ji te re vekiriya, îkram û qencî li te kiriya. Tu zimandirêjayiya xwediyê malê dikê. Tu henekê xwe bi xwediyê malê dikê. Tu henekê xwe bi zarokê wê malê dikê. Tu henekê xwe bi xaniyê wa dikê. Tu henekê xwe bi xwarina wa dikê. Tu henekê xwe bi hemû tiştê malê dikê. Lê gava êdî xwediyê malê jî tiştekî ji te dibêje yaw tu dibê ma tu çima henekê xwe min dikê. Yaw heqê te nîne ku tu li mala xelkê tu henekê xwe bi xelkê bikê. Lê heqê xwediyê malê heye ku henekê xwe bi te bikê bê heydê ji mala min derkeva. Û êdî van kesa jî li erda Xwedê ne, nîmetê Xwedê dixwin, ava Xwedê divexwin, li ser erda Xwedê ne, zimandirêjaya Xwediyê dinyayê, zimandirêjaya Xweda dikin, zimandirêjaya pêxember dikin, dev tavêjine Muhammed, dev tavêjine Quranê, dev tavêjine Îslamê, dev tavêjine eshabiyê pêxember, dev tavêjine Xweda, çima ew zimandirêjaya Rebbê alemê û qanûna wî dikin, lê çima em dev navêjine wa? Ê. Belê, belê. Gelî temaşevana bi rastî gelek şîrove nivîs hene yanî kenê min batê min nebihîstiye. Yani hûn çi dibêjin bêjin ha. Yekî gotiye ka suretê Maîde ayeta 44 bêje. Baş e. Malewiya va anî bîra ma ayeteke Rabbê alemê anî bîra ma me bêjin inşallah. Baş e. Mesaja Rabbê alem em ê her tim bêjin. Suretê Maîde ayet 44. Suretê Maîde ayet 44. Yani ez biniya aciz nabim. Yani hûn çi dibêjin bêjin. Gelî temaşevana. Hûn çi dibêjin bêjin. Suretê Maîde ayet 44 Xwedê Teala behsa van Yehûdiya dike ku Xwedê Teala ji Yehûdiya re çi şiyandibû? Di zemanê Mûsa pêxember de Tewrat şiyandibû. Diviyabû ku însanê hingî ê di zemanê Mûsa pêxember de hê ku Îsa nehatî, hê ku Încîl, kîtaba nû, pêxemberê nû Îsa pêxember û Încîl hê nehatî, heq e ku însan heta hingî bi Tewratê, biya Tewratê kiribana. Lê piştî ku êdî Încîl hat ji Îsa pêxember re, Xwe Teala Încîl şiyand, êdî diviya bû ku însan çi bikin? Biya Încîlê bikin û biya Îsa pêxember bikin. Lê belê van Yehûdiya dîsa gona wela em Ji Tewratê em naqerin, em îmanê bi Încîlê nayênin, em îmanê bi Îsa nayênin, Îsa pêxember. Piştî ku êdî pey Încîlê re Xwedê Teala Muhammed pêxember şiyan û jê re Quran şiyan, êdî diviyabû wan filaha, wan Yehûdiya êdî çi bikirmana? Diviyabû ku wan filaha, wan Yehûdiya êdî îman bi pêxemberê dawiyê û bi kîtaba dawiyê Quran û Muhammed pêxember divê ku îman anîbana. Lê belê van filaha îman neanî. Îdî Xwe Teala behsa van filaha û behsa va Yehûdiya dike. Dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Dibê Inna enzelna Tewrat. Muheqeq me Tewrat şiyand. Me Tewrat şiyandibû. Fîha huden ve nûrun. Di vê Tewratê de hîdayet û rênîşan hebû. Di vê Tewratê de nûr Rehnayî û ronayî hebû. Yehkumu biha nebiyyûna ellezîne eslemû. Van pêxemberê ku teslîm bûbûn ji Xwedê re va pêxembera bi vê Tewratê hukum dikirin. Ji kê re? Lillezîne hadû. Ji vanê Yehûdî re. Û wel-Rebbanîyûn û wel-Ehbar û van alimê wa û van rahibê wana bi vê Tewratê emel dikirin, bi vê Tewratê hukum dikirin. Yanî Tewrat di dewra gelek pêxembera de bû. Yanî gelek pêxembera bi Tewratê emel dikir, bi Tewratê hukum dikir. Yanî anayasa hingî, qanûn û şerîeta hingî Tewrat bû. Bi sebeb çi? Bîma ustuhfîzû min kîtabillahî. Bi sebeb ku ew kîtaba Xwedê Tewrat hifz kiribûn. Ve kanû aleyhî şuheda. Û ew bi xwe jî şahid in ku ev Tewrat kîtaba Xwedê bû. Lê belê peyre di zemanê Muhammed pêxember de aleyhissalatu vesselam êdî diviyabû van alimê fileh û Yehûdiya îman bi Muhammed pêxember anîbane, bi Quranê anîbane. Lewra Xwedê Teala di Tewratê de behsa wesf û nîşanê Muhammed kiribû. Êdî van alimê fileh û Yehûdiya newêrîbûn vê heqîqetê ji wan re eşkere bikin ji miletê xwe re. Êdî Xwedê Teala got felâ texşewun-nâsa Ji însana netirsin, wexşewnî ji min bitirsin. Wela teşterû bi ayatî semenen qelîla û bi ayetê min pereyekî hindik ji xwe re nekirin. Yanî ayetê min ê di Tewratê de ku min ji we re gotibû, wan ayetan nefiroşin bi perê dinyayê ê hindik. Perê dinyayê, sermaya dinyayê hindik a, nefiroşin. Wan alimê Yehûdiya çi dikir? Ew wesf û nîşanê Muhammed ku di Tewrata wan de Xwedê ji wan re gotibû, ew diveşartin, difirotin. Îdî Xwedê Teala got wan nefiroşin bi pereyekî dinyayê hindik. Wan nefiroşin, yanî biya wa bikin. Wextê ku îdî hûn biya wa bikin hûn ê çi bikin? Di wir de Xwedê Teala dibêje îmanê bi Muhammed bênin, îmanê bi Quranê bênin. Wa men lem yehkum bîma enzelallah bi wî tiştê ku Xwedê şiyandî ji we re kî hukm pê neke feulaike humul kafirun ha wana kafir in. Yanî wexta ku Xwedê kîtabekê bişênê û ew jî wê kîtabê ji xwe re nekine hekem, Ji xwe re nekine qanûn û nîzam, ji xwe re nekine anayasa, awana kafir in. Xwedê dibêje, ne ez dibêjim. Xwedê got, ê em jî mecbûr in bêjin. Tişta ku Xwedê gotî mecbûr e em jî bêjin. Tu nikanî bê wela ez nabêjim. Weke tiştê ku dewlet ji qaymeqamê xwe re ji waliyê xwe re bişênê, mecbûr e qaymeqam û walî bêjin. Pêk bênin, bikine wî gulemê de. Wextê ku ew qaymeqam bê na wela çê nakim, wê miletê bajêr ji min bixeydê, ê dewletê dî pê behesê. Dewletê werê bi qirka wî qaymeqamê xwe girê anno, yê wî kê hepsê de anno, yê wî ji qaymeqamtiyê avê jê anno, yê wî ji qedro bavê jê anno, yê wî ceza bikê anno. Ha, îdî Xwedê gotiye kesê ku bi tişta ku min şiyandî, Wa men lem yehkum bîma enzelallah bi tişta ku Xwedê şiyandî yanî bi wa qanûn û nîzamê ku Xwedê Teala şiyandî kesê ku pê emel neke, pê hukum neke ha awana kafir in. Belê. Gelî temaşewana bi rastî pirsê we zehf in. Em ê naberekê bidinê de Piştî demeke din înşallah em ê bi hev re bin. Belê. Gelê temaşevana em dîsa em ji xwe re dua bikin. Duaya Pêxember aleyhissalatu vesselam Allahumma inneke afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Rabbî tu efûkar î. Tu hez ji efwê dikî. Me jî efû bike. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbî di dunyayê de jî a xweşik û spehî bide me ku kelîma tewhîdê ye la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Û di axiretê de a xweşik û spehî bide me ku cennet e û riza te ye û me ji ezabê agir, me ji ezabê cehennemê me biparêze, me muhafaza bike. Amîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.